Merheba ji we re xwişk û birayên delal û temaşevanên bi qedr û qîmet. Ez dixwazim ji we re îro bîraninekî xwe bînim ziman. Ez bawer im di vê bîraninê de gelekî xortên me yên Kurd, bi taybetî xortên Kurd ên Misliman jê dersê bigirin û hema di pêşî de li hember dernekevin, li ser gelek bifikirin, paşê biryara xwe bidin. Derdorê 15 sal berê dostekî min mêvanê min bû. Wî ji min re bîraninekê xwe anî ziman û wiha got. Got em gelekî Kurd û Tirk yanî çepên Kurd û Tirka beriya salên 80 em li Beqayê bûn me li wê derê perwerda xwe dît û em çûn li hember Îsraîl me şer kir. Wekî kesên salê wan ser çilî pêncî re baş tê bîra wan wê çaxê li Filistîn ê dawa doza Filistîn dikir. El Fetha Yaser Arafat bû, ew jî hêzeka komûnîst bû, sosyalîst bû. Bi taybetî li Tirkiyeyê û li Kurdistanê jî çepîtî gelekî pêş ketibû, gelekî xortê Kurdan, azadiya miletan heta azadiya Kurd û Kurdistanê jî di çepîtiyê de yanî di sosyalîzmê de didîtin. Digotin ku dinya bibe sosyalîst wê Kurd jî bigihîjin mafê xwe, wê Kurdistan jî wekî Kurdistanekî federal ew jî azad bibe, Kurdê jî bibin xweyî mafekî di rûyê dinyayê de. Ji xwe xeletiya me Kurda ya herî mezin viya ye. Em pêşî temamê alemê difikirin, em sîstem û rejima ku dixwazin, em din bira pêşî were temamê alemê, temamê dinyayê bigihîje azadiya xwe xelas bibe, paşê dor were me Kurda, em jî bibin xweyî mafekî. Yanî Mislimanê me jî wisa difikirin, em dibêjin Te bira şerîat were temamê alema Îslamê, em ê 54 dewletê alem Îslamê tevî bikin Misliman, sinir ji orta wan rakin, paşê sinirê orta Kurdistanê jî rabe, paşê jî Kurd bigihîjin heqê xwe. Kesên me yên sosyalîst jî wisa difikirîn, niha jî wisa difikirin, lê ez bawer im gelek kes ji sosyalîsta jî ji Îslamiyan jî êdî ev rastiya hanê dîtî ku pêwîst e em rokî pêş de bigihîjin azadiya xwe. Piştî em gihîştin azadiya xwe, em dikarin ji bona azadiya miletê din a dewletê din a jî micadele bikin. Heta însanekî bi xwe azad nebe, wê ji bo xelkê çawa bikarin micadele bike, azadiyê bike. Belê ez ê bizivirim ser wî bîranîna hevalê xwe, dostê xwe, ji ber ku min jê re soz daye ez naxwazim navê wî bêjim. Belkî jê re başî nebe ez navê wî bêjim ji ber xatirê cihê ku lê na. Wî wiha got ji min re, got rojekî em çûn li hember Îsraîl me şer kir, got em in, Tirk in, Ereb in, got pirê wî tabî Ereb in, em şer dikin, me gelek ji Îsraîliya kuşt, eskerê Îsraîl, Îsraîliya ji me kuştin, netîcê de got grûbekî ji me girtin, got sisê sisê ji hev qetandin, got me sê heva birin cîkî, me birin kampekî, Ku merivekî sê stêrk li ser milê wî bûn, bi tirkî yüzbaşî jê re dibêjin ku ser masa xwe riniştibû, demaça wî jî ser masê bû, destê xwe jî wiha danîbû ser demaça xwe, got esker ji pişt me sekinî, me hersiya kirin rêzê, em sekinîn, ku awa li me nihêrî, li hersiya nihêrî, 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 got ji ew ê ereb re got tu çi kelê kesekî, ji kîjan gelî yî, got ez ereb im. Got êdî tişt nepirsî, got me hêdika demaça xwe bilind kir, kir bira orta eniya wî berday, ew ê ereb kuşt, ereb ket ku ji eskera ku evî leşî wî ya bibin her. Got li min hêrî lê tirk nihêrî li min hêrî lê tirk nihêrî, got ji yê tirk re got tu çi kesek î, got ez tirk im. Got ji wî re jî dengê xwe nekir, got demaçayekî kir serê wî ew jî kuşt, got ew jî girtin birin çûn. Got paşê zivirî li min hêrî, got bira tu çi kesek î? Got min ez Kurd im. Got ji xwe bellî ye yanî tu Kurd î. Got te xêr e tu hatî vira çi? Got ez hatim şer bikim. Got ji bo kê? Got min got ji bo Filistîn. Got çima? Got min got hûn Yahûdî ne we erdê Filistîniya îşxal kiriye, hûn Filistîniya zulmê dikin, em li hewara wan hatine. Got tu Müslüman î, tu komünîst î, tu çi? Got min got ez komünîst im. Ê got baş e ew qasa însafa te ye. Wan komünîstî ji bo çi dixwazin ku em dixwazin ji bona mafê bindesta feqîr û fuqara ku kuro ji we kurda feqîr fuqaratir kes heye? Ku em got çawa? Got Kurdistan çend perçe ye? Ê min got pênc perçe bû perçekî rakirin maye çar perçe. Got pekî du perçe wî destê kê dane? Ku min got destê ereba de he. Ê got pekî min erdê we kurda îşxal kiriye. Ê erdê we îşxal kirî Iraqê Saddam e û komünîst e qeydê we. Ê erdê we îşxal kirî Hafiz Esad e ew jî qeydê we komünîst e. Hûn çima li hember wan mucadele nakin û bo çi hatin wê dera? Got ez hinek şaş mam got ez bêjim çi nizanim got got hûn zalimin hûn zulmê dikin wa dikin got min got berxê min. Away hûn dizanin zulma em li Filistîniya dikin ew ê zulmê jî Ereb li we dikin. Hûn çima pêşî xwe ji binê vê zulmê xelas nakin? Me erdê Filistîn îşxal kiribe berxê min tu me me erdê we îşxal kiriye. Em ketine erdê Kurdistanê. Me Kurd kuştine, me li we zulm kiriye, me zimanê we qedexe kiriye. Çi zirara me Yahûdiya ji we Kurda re ye? Ku ez fikirîm. E gom go hûn Müslüman in ê gul ama hûn jî Müslüman in. Yani ji me ji we em nêzîktirî Müslüman em ehlî kîtab in. Qur'ana we divê ji bi ehlî kîtab re li ser kelimekî hûn karin were cem hevde ji kelima la ilahe illallah. Hûn Xwedê înkar dikin, em Xwedê jî înkar nakin. Yani eger nêzîktî be em zêdetir nêzîkî Müslümanan in. E hûn Müslüman jî nin in. Hûn hatine ji bona dewleteka komünîsta Ereba li hember me şer dikin. Kom ku wele tu rast dibêjî bêjim çi? E got peki ez te jî bikujim qeydê vana an tu ez berdim? Kom wele tu bê minetî yani ez îro esîrim destê we de ez pê xwe danaynim. Tu dikujî tu zanî berdî tu zanî. Got peki ez te bikujim ez zanim em te çawa dikin. Ez te berdim tu yê çi bikî? Kom got tu min berdî ez nizanim çi ser bikim. Ez zûda nazvirim, şûnda nazvirim naçim evê kampê cardin dî şer nakim. Ez gihîştim wê qenaetê ku gere em Kurd pêşî xwe azad bikin. Paşê ji bona xelkê mucadelê bikin. Min viya fêm kir. Hinek dereng be jî min fêm kir. Lê ez nizanim ez ê çawa bikim. Got baş e wê çaxê ez alîkariyê bikim em te bişîn Ewropayê tu yê herî got min got belê welê ez ê biçim. Got rast e mesele fehm kir çi ye? An tu te van her du kuştiyana dîtin tu ditirsî. Got min got na welehê natirsim. Ez bitirsiyam ma ez carekî ji xwe nedihatim min şer nedikir li hember we. Ez netirsiyam lê mixabin em Kurd giş wisa fêr bûne. Ji me re din Yahûdî dijminê dînî Îslamê ye em Mislimanê Kurda jî li hember we micadele dikin. Em komünîstê Kurda jî li hember we micadele dikin. Ê ez dinêrim na çi eleqekî me û dîn tevî hevdû heye. Yani yani em Misliman in û bo çi em li hember Yahûdiya şer dikin. Yani mêjiyê min niha şixulê min mesele fehm kir feqet gelek dereng e. Ku ji eskerekî re got gazî filan kesê kin bînin ku camêrekî anîn hatin û jê re got evî merivê hanê bibe here çendekê têkin misafirê xwe jê re pasaportek çêkin xeşlik xiştikin cihê xwe bişînin Ewropayê. Ewana jî Kurd in mezlûm in û mixabin mezlûmiya xwe jî nizanin belkî hêşê wan were serê wan. Wele çendek şûnde ez derketim Ewropayê êdî min min mudaxile bi miletekî dinê nekir niha jî bi awayekî kulturî ji miletê Kurd re xizmetê dikim. Ev vîdeoa min belkî ji hin temaşevanên Kurd yên Misliman ve bên guhdarî kirinê, wê bêjin gelo eceba ez terefdariya Yahûdiya dikim? Naxêr, ez terefdariya Yahûdiya nakim. Ez Kurdekî Misliman im. Bedena min Kurd e, ruhê min Îslam e. Ez ji bo sîstema îlahî micadelê dikim va 32 sal e jî ez sirgûn im, heps û îşkence û sirgûn heta hûn bêjin min dîtiye. 17 sal û nîv e ez dervayê Tirkiyeyê me. Va 21 sal e jî çavê min bi Kurdistanê neketî, diya min, bavê min, birê min, xalê min, xwişka min wefat kirine, min nikarî ez biçim ser cenazeyê wan jî. Ruhê min Îslam e, ez ji bona doza Îslamê mirî me. Lê mixabin, mixabin ew kesên ku erdê Kurdistanê perçe kirine, teva me bi navê Îslamê xapandine, bi wî awayî me birine cem xwe, me bi tevî Îslamê jî di bin xizmeta xwe û miletê xwe de bi kar anîne. Ez dixwazim gelî xwişk û birayên Kurdên Misliman carekî nefsa xwe azad bikin, civakekî xwe ya baş çêbikin, welatê xwe azad bikin. Em pir Misliman in, Îslamê li welatê xwe bikin hakim, paşê destê xwe dirêjî miletê din nabikin. Hêvîdar im em tev ji vêya dersekî baş bibînin. Silava Xwedê li ser we be.